qeza Şingalê ve nahyeya Til Ezîr nahyeya bi ser qeza Beaca ye. Malbateke rizgarbûya ji destê DAIŞ'e û koçber in li Almanya. Alemê ji dûr li wan tiştan êrîba behwerî wê çêbûba wê vegeriyabane. Farisê mirovekê danay û guhdarekê baş, ji warê bab û kalên xwe ji guhbela ser bi Şingalê ve piştî hêrişa çekdarên DAIŞ li sê Tebaxa 2014 bi kêmtir ji şeş heyvan xwe digihînite Almanya. Wextê ew xelke hat ev tişt divên van tişta çêke û bîje xelkê min çêkirîne. Pênc zarok û hevjîna Farisî li kampa Xankê dimînin. Piştî sê salan li 2017 malbat li vî welatî careka din hevdû digire. Serê hemû baweriyeke te bawerî nebê. Di dilê wî de hêviya dubare avedankirina Şingalê û deverên hevbawerên wî yên olî heye, lê biryara vegerê hêsan nîne. Gelekî bi zehmet e ka ez meselen biryarekê bidim yan bîjim ez ê vegerîm yan e. Tiştekî diyar nîne. Şingal yimkin weke roja piştî sê heşt yan belkî xerabtir jî bê hinek nehiya ve. Ti xedemat nehatîne çêkirin. Alem nikarê vegeriyê. Xelkê Şingalê her î dilişkestiye weke berê. Heke xweş bûba, heke ez vegeriya ba me yan venegeriya ba me, ez ê li vê derê jî mirtehtir ba me. Û min dixwest xweş bibe û ez vegerî. Û gelek heyne dixwazin xweş bê da vegerîne Şingalê. Fayîza nexriya dayik û babên xwe ye. Ew 13 salî bû dema DAIŞ'ê malbata wê neçarî penaberiyê û koçberiyê kirî. Kêmtirî sê sala ye li Almanya. Li ser dilê wê lalişa nûranî heye û di hizra wê de bîrhatinên şirîn lê dubare jiyana li Şingarê hişta diyar nîne. Kî de ew cihê mirov lê ji dayik bûyî xweştirîn cihe mirov lê bieyîşe. Ez bîriya hemû tiştê di Şingalê dikim. Bîriya hevalê xwe dikim, bîrhatinê me gelek li wê derê heyne, ez bîriya hemû tiştê dikim. Heke niha ez bijim ez ê vegerîme wê derê, ez nizam misteqbelê min ê çawa bê li wir û çi tiştê safî nîne li Şingal heta ez vegerîme Şingal. Li gorî agehiyên nefermî piştî sê heştî 2014 nêzîkî 100,000 hawniştîmaniyên Êzidî bi rêyên cuda cuda koçberî welatên cîhanê bûyne û piraniya wan hatîne Almanya. Ew hawniştîmaniyên rizgarbûyên cînosayda Şingalê ya sê heştî 2014 û bi neçarî koçberî van welatên dinyayê bûyne, hîn jî çavê wan li vegera kuç û xwişk û dayikên dîlên destê DAIŞ e. Li aliyê din jî seqamgîrî û êminahiya Şingalê û dubare avadankirina dewrûberên wê daxwaza herî li pêş e serbarî dûratiya wan ji warê bav û kalên wan. Zinaşîn û Rûdaw, Almanya.